Belê, her li ser revandinê jî radiwestin, berê xwe didim mêvanê xwe Şêroz Fûk, çalakvanê siyasî wê zanyariyan derbarê revandina vî zarokî bide me yê bi navê Hesen Îmad El Osman. Birêz Şêro hevdema te baş be. Spas îro mêvanê me ye. Em dixwazin ti zanyariyan derbarê revandina zarokê bi navê Hesen Îmad Osman bidime. Kengî hat revandin, li kwî derê, ji aliyê kê, çaranivîsa wî çi ye? Kerem bike. Belê dema we baş, dema temaşevanê RT û hemû kesan û dema te bi taybet baş xanim. Zor spas. Bi rastî ji bo vê bûyera hanê ev zarokek emrî 12 salî yê muwalîdê 2011 yê bi navê xwe Hesen Îmad El Isman e, xelkê Qamişlo yê. Li gor agahiyek ya li dest me ew malbat yanî malbata wî kesek ji wana kesekî hîn yanî tometbar nekirine tenê dibê zaroka me winda bûye ji ji heftiya borî de ji roja îniyê de winda ye. Lê li gor agahiyek ya li dest me ev zaroka hanê berî gogê yekcar yanî wek dibêjê tîkelî pêr qut bibin bi kesekî re telefon kiriye gotî elcem komando me. Bi rastî û piştî wî gotî ez cem komando me jêr dibê ka kwî de çilo telefon ji destî tê girtin çawa dibê îtîsal qut dibê telefon pêr namîne zarokê ji ber wê çi bike zêdeyî wilo ehlî wî na gor agahiyê giyan me lê digerin li cem hemû esayîşê wan û cê deverê navê wan komando û deverê ciwanên şoreşger û deverên star û yanî deverek jî nehiştine pirsa vî zarokî dikin. Her kes dibêje ne li cem me ye û agahda yanî agahiyê me li ser tune ne û îşê me jê tune ye. Bi rastî malbat nabêje ciwanên şoreşger in lê yan jî ev komando in yan jî pkk in yan jî ew in lê ev besma pkk ye, ev besma Apoçiya ye, besma îdara wan e, besma ciwanên şoreşger û hemû tevgerê wanan e. Bi revandina zaroka bi vî awayê hanê zarokek got Ji ez bawer dikim pîrka wî xwedî dike emrê ji ber çi ji ber çi malbat nabêje hatiye revandin ji aliyê wek hûn hate te te nav li wan kir dibêje winda ye sedem çi ye? Ê mexabin mexabin yanî ana ma tirs heye yanî tu tu di nav hikûmetekî di nav gura de yî tu di nav keftara de yî ma ê gog zaroka te yî 12 salî bibe helbet Rehmê li te jî nake. Ev pirsgirêka me nî mezin e heta aneka xanim. Heta ana pirsgirêka me nî mezin e em dikin nakin ku bi hezara hene, bi seda hene em dixwazin li ser wana biaxivin lê mirovê wana eşkere nakin nabêjin ino wela vana birî ya vana birîye. Ev pirsgirêka mezin e. Ji ber her kes dikeve wê baweriyê de ku aneka em bêjin wan birîye û nav û deng pêkeve Wê ji me aciz bibin, zaroka me nema din me. Yanî dikevin wê xeyala hanê in wela dilê wana ji me bimîne nema zaroka me din. Wextê dilê wana ji me nemîne û bibînin em dey nakin û em nerma nerma dirênê wê zaroka me li me vegerînin û evaya jî xelet. Yanî zaroka te bi kulil ehwal wê here û bi kulil ehwal winda dibe, bi kulil ehwal tu nema wê zarokê dibîne. Meqsed gerek her kes bêje û eşkere bike û diyar bike gi zaroka me hatî revandin li ser destê van îsabeyê Apoçiya û pkk. Gerek eşkere bikin xelk heta ku gi em jî karibin piştgiriya wan bikin ew bikin. Yên bawer bik bi seda hene bi deha ez telefonî xelkê wan dikim newêrin. Dibê em newêrin xeyo zaroka xwe em dixwazin bêdeng vegerîn ew û hal ew hal winda dibe û bêdeng jî venagere. A din jî xanim yanî yanî ew kesê ku îro li dijî me derdikevin in wela em derewa dikin tiştê wilo tune ne îdara zatî zarokan narevîn yan pkk ya ew yanî yanî problemê mezin di vir de ew kesana ji xwe napirsin nabêjin ya exî ma helanê ev zarok ne me birî ma çima teyîb îdara me hikûmeta wê û îstixbaratê wê û muxaberatê wê û û qeweta wê û hêzê wê teyv çima bi xelkê re li van zarokê windayî nagere, çima tehqîqê venake, çima çima zani gog yekî wek Hemîdê Îdê xort berî berî du sala postek nivisandî li ser Facebookê mutabea wî dikin istixbaratê wan hene îro dixwazin yî bikujin wî di hepsad winda bikin. Baş birêz, Çima van tişta gişî dikin çima dû van zarokê Em ê her yanî vegerin ser windayî. ser ser revandina zarokê 12 salî. Bi navê Îmad Osman te got îna boriyê hat revandin lê malbat eşkere nake ji aliyê kê ve hatiye revandin ji ber ku. Ditirse yan jî bêhêvî ye ku eger eşkere neke yan jî dernekeve ser ragihandinê kurê wan wan vegerîne. Dema ku Îmad Hesen hat revandin, ji kîjan taxê hat revandin? Ez dibêjim qey ji taxa ez dibêjim qey li taxa Siyahî hatiye winda bûye. Taxa Siyahî. Min dixwest ez vê nabêjim ji bo xelkê me bi êşa xwe bihesin, hevalê wan bi êşa xwe bihesin xanim. Yanî ev zaroka ya ez bawer im yanî dikare bê wek sêwî yanî ehlî ne mirine bes kes tune yî xwedî bike. Pîrekek pîrka wî wî xwedî dike emrê wê îro roj 65 sal e vê vî zarokî xwedî dike. Ev ev heftî ki gor agahiyên me ev pîrek inhiyar bûyî yanî belkî bimire jî sibe dijbe mero nizane xwedê neke yanî êşa go gi li ser van zarokê xwe dikin yanî bera xelkê me ew ê go berra du wan zanî yaxî yaxî êşa xelkê ê go gi li ser û ew pîreka ana derket yanî ew keçika hatî revandin ana te pê re te pê re diaxivî yanî ê go gi dilê zaroka bişkîn û zarok dilê dayikê zaroka bişkîn û van zaroka birevîne wellahî tu welata ji me re ava nake. Yanî bi rastî ez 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 Ê baş divê malbatên zarokên revandî çi bikin? Yanî nameya te ji wan re çi ye? Pêwîst e çi were kirin? Bina xanim, spas ser vê pirsa hanê. Yanî ev tiştê ku ana li welatê me dibê evana dixwazin tenê ji wan re yanî wek mesela ku xaniyê te bişewit û tiştê tu bileheqi tu bi xwe re birevîn û tu birevî. Yanî xanî agir bi xaniyê te ketiyê Tu jî baz didî û devê rê dê te xwe avêtî tiştekî giradekî tu karibi birevîn hema ew jî neşewitê. Wilo li welatê me hatî. Welatê me ketî agir û dişewitê ev apoçiyana jî tê de ne pkk jî û hêzê xwe jî û qendîl jî yanî tiştê ku ev welat piştî ku xera bûyî û xelkê wê direvin û û dagirker di devê deryayî tiştê ku dixwazin ji xwe re birevînin pere ne û zarok in. Yanî ewana tiştê ku ana ecele dikin tenê ji xwe re têra xwe zaroka bibin. Yanî bi hezara bijî, bi çenda bijî a muhim ku zaroka bibin û leşker ji wan re hebin ku sibê li deverek din karibin dîsa wek mirtezeq wan bi kar bînin. Yanî ji malbatê van zaroka re, ji kesê ku zarokê wan tê revandin yanî dengê xwe derxin. Yanî ana ku zaroka min çû ez ê ji çi bitirsim ji nivre. Yanî bera qeyja bên min bikujin ya ê min zindanî bikin ya ê min tune bikin. Yanî wek ana mala Hêlîn Mûsa mesela ana bavê cawê ji tirsa re tehdîda re nema wêrin devê xwe jî vekin nema dawa qîza xwe jî dikin ew jî. Yanî bes tevî wilo jî yanî gog qîza te çû yan tu hîn çi bitirsê. Na gerek çi kesê gog zarokayî çû bera qe derkeve û eşkere bike gi zaroka min çûyê el eqel ji bo gi cîranî wî û dostî wî haş xwe hebin. Divê tu bêdeng nemîne, divê tu bêjî. Tu çiqa bêdeng bimîne ewqa zaroka te dire û ne mal te vedigere. Wextê tu dinyayê xera dike venagere, wextê tu dey neke wê çima vegere. Evana li ser êş û azar û alamê kurdê me û xwîna miletê me û zarokê me jiyan dikin. Evana çiqa zaroka birevînin, çiqa kuştin, çiqa pevçûn, çiqa mirin hebe ewana jîn dibin û dimînin li ser xwe. Wextê ku em gişê şiyar bin, em zarokê xwe, yanî ana ev pîreka hanê a li cem te bû xanim wêna we dibêje me zaroka xwe şand cihê nivîsê nizanim cihê strana cihê nizanim çi yanî axê li mala xwe bixwin, axê li mala xwe bixwin, kar bi wan re nekin, nerin wezîfê wan ji ber zaroka te çû çi fêda wan peran namîne li te, çi fêda wê eyşetê li te namîne. Zarokê xwe neşînin dezgehê wan, neşînin mozîkê wan, neşînin ewê wan. Ew tem, ew tev dê ji bo guhertina mejiyê zarokayî yan jî malbata wî wek dibêjê li dora wê dirin tên lêkolîna dikin çawa karibin vê zarokê birevînin kesî wan tune. Û gerek tu bala xwe bidê xanim yanî vera her kes jî bala xwe bidê. Tim zaroka bê sêwî wek sêwî û bêxwedî û kesî wê û eşîre û û malbat dû wê tune bine kesek efrînî reviyayî çolaketiyê kesî wê tune yê ji xwedê û ew zarok pê bi zarokayê birine ev keçka ana çûyî jî wilo ew tim însanê qels dixin ewa xwe di û û zarokê xelkê qels dixin ewa xwe di û direvînin divê miletê me yanî bes e heta kengî mê em ê bêdeng bînin bes e dengê xwe bilind bikin zarokê we dirin Dengê xwe bilind bikin. Yanî zaroka te çû ji ter ma. Çi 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 fêd yani çi xwe ji ter mayê. Zor spas ji bo birêz Şêroz Fûke çalakvanê siyasî di mêvanê me bû li ser mijara revandina zaroka gelekî spasiya te dikim zor spas.